بینەرانی زووم سڵاو، بەرنامەیەکی نوێی دیداری هێژاتان پێشکەش دەکەم. لەم بەرنامەیەدا گفتوگۆ لەسەر گرنگترین پێشهات و ڕۆژەڤی تورکیا و باکووری کوردستان دەکەین. لە چەند ڕۆژی ڕابردوودا حکومەتی تورکیا قەیومی لەسەر شارەوانی ناوچەی ئەسەنیورتی ئیستانبوڵ دانا. دوابەدوای ئەوەش قەیوم لەسەر سێ شارەوانی باکووری کوردستان دانرا. وەزارەتی ناوخۆی تورکیا سەرۆک شارەوانەکانی گەورە شارەوانی مێردین، شارەوانی ئێلی، شارەوانی شارۆچکەی خەلفەتی باکووری کوردستانی دانا و لە کارەکانیشان دوورخرانەوە هاوسەرۆک و سەرۆک شارەوانەکان. لە شوێنی سەرۆک هەڵبژێردراوەکان قەیوم دانران. کورد لە باکووری کوردستان وەک کاردانەوەیەک لە پارێزگاکانی ئامەد، مێردین و وان و ئێلی خۆپیشاندانی جەماوەرییان لە دژی دانانی قەیوم ساز کرد. سەرۆکی فراکسیۆنی ئاک پارتی ڕایگەیاندووە، لە چوارچێوەی یاسا قەیوم دانراوە و لە ڕێکارەکانیشمان بەردەوام دەبین. هاوسەرۆکی دەم پارتیش دەڵێت، دانانی قەیوم کودەتایە لە دژی ئیرادەی گەلی کورد. دەشڵێت، ئێمە لە چاوەڕێی ئاشتەوایی و دەستپێکردنەوەی گفتوگۆکان بووین، بەڵام نەماندەزانی پیلانگێڕییەک لە دژمان هەیە. بۆ گفتوگۆی زیاتر لەسەر ئەم تەوەرەیە میوانداری بەڕێز دکتۆر ئەکرەم ئۆنان دەکەم. بەڕێز دکتۆر ئۆنان سپاس بۆ بەشداریت، سەرەتا بەخێراتیت. گەلەک سپاس کەم هەر هەبی. وەک دەزانن لە چەند ڕۆژی رابردوو قەیوم لە شارەوانیی جاپە دانرا، پشتی ئەویش لە بەرەبەیانێکە لە سێ شارەوانی باکووری کوردستان قەیوم لەسەر شارەوانیە دەمپارتی دانران. بە بۆچوونی تۆ دانانی قەیوم شتێکی چاوەڕوان کراو بوو لەلایەن حکومەتی ئاک پارتیەوە بۆ شارەوانەکانی دەم پارتی بە تایبەتی جاپەش؟ بەلێ گەلێک سپاس ji bo televîzyonê we û hêvîdar im hûn her serkeftî bin. Di rastiya xwe de divê ev pirsa bi du awayî lê bê nêrîn, bi awayekî yanî wek vê aliyê wê yî hundirû yanî ê nav Tirkiye, ê nav siyaseta nav Tirkiye, aliyê din ê jî bûyerêk li herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn niha diqewimin, ew jî ji wir melûm e ku çi dibe li herêma û heta tiştê global em bêjin bi hev girêdayî hev di yanî du aliyê wê hene. Qenaetê min e ez bi xwe wek mirov li hêviyê bûm ku ew ê ew ê li hemberî dest demê ew ê operasyona bikin. Ji bo çi? Ji ber ku eger cenabê te dizanibe beriya demekê ku ku serokê ê partiya a MHP jê re dibêjin li Tirkiye Dewlet Bahçelî derket beyanek da got em ê li gel li gel PKK li hev bikin em ê Ocalan bînin wê bipeyivin ji bo sîleh hatînin tu Tu wê prosesê hûn giş zanin ji xwe êdî hewce nake ez dirêj bikim ji bo wextê em nestînin. Piştî wê prosesê cenabê te dizane Erdogan jî derket beyan da piştgirî da Dewlet Bahçelî û yanî pir heyf gelek Kurd bêk bifikirin gotin êdî way hema gav avêtin û êdî wek divê pê pêvajoyeke nûh dest pê dike Tirkiye ew ê gava bavêje lê heger heger cenabê te dizanin bê bîra te Yanî ne di gotina Ocalan bibûn a Bahçelî de û ne di gotina a Erdogan de yek gotin ji bo çareseriya pirsa Kurd tune bû. Pirsa esasî ew bû ku dixwestin pkk ê ku çekdar in wan jî bê çek bikin û qenaetek min siyaseta Tirkiyê ew bû esas pkk dervî kontrola Tirkiyê wana bînî têxin kontrola xwe ji bo karibin Wê hêzê bi awayekî di ev bûyerê li herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn didin bi awayekî di berjewendiyê Tirkiyê de bi kar bînin. Qenaeta min jî ew in. Lê piştî wê cenabê te zanin ji xwe Erdogan derket got, got ê me em li gel Qendîlê û li gel Rojava tu tifaqekê ya tu be wek dê bangek me ji bo wan tune ye. Banga me ji bo xelkê Kurd di, piştî ew jî qenaetek me ew bû bira heta yek jê ez bi xwe jî di bername di gelek bernameya derket peyivîn ku min got yanî heger Tirkiye dixwaze gavê bavêje dibê di pirsa Kurdî de hinek tişta bibêje konkret ji bo Kurda û gelek Kurda jî wek min got di qenaetê min de paşê Erdogan derket got Ême em bi Qendîlê û Rojava nakin, em ê rast rast bi Kurdar bikin û em ê hinek tiştê heta heger bê bîra te got di va du heftê pêşiya me de bawer bikin belkî bala geleka nekişand. Got di va du heftê pêşiya me de ji alî ewlekariyê de ew ji bo Bakurê Kurdistanê bên Rojavayê Tirkiyê. Got li Rojavayê Tirkiyê li Rojhilatê Tirkiyê bigurîne. Ew ê gavê ê gelek erênî wek mizgîniyeke em ê bidin we. Ew her kesî bi awayekî fehm kir yanî gotin ev ew ê çi bikin. Yani hineka gotin wê operasyonan li hemberî Rojava bikin, hineka gotin mimkun e guhertina bikin, reformna bikin. Yani heta niha jî ne bellî wê çi bikin. Ez dixwazim bêjim ev tiştiyek li hemberî dem Partî niha kirin yanî wek canavê te behs kir li Esenyurtê berî çendakî ew jî esas wek ser navê wan ket bûbû her çiqas wek ser navê CHP'ê bûbû reîsê belediyê lê esas Tifaqa bi dem û CHP'ê bû. Ew wek terefê demê bû bû reîsê belediya Esenyurtê. Ew avêtin tu zan paşê wê jî wek niha cenabê te rapora xwe behs kir te bi xwe jî got Mêrdîn û Batman û bajarê din ê. Ji bo wê de ew ez dihesibî tu ji min bipirsî yek yek jê Tirkiye dixwaze nav xwe hinkî saxlem bike. Yanî bûyerê li herêmê dibin, li dinyê dibin metirsiyek Tirkî jê heye. Qenaetak min de ew jî heke cenabê te zanibe Qena ew fikra min yanî ez dixwazim bêjim yanî gelek jê te dî dibêjin Tirkî dixwaz gava bê ve cînizan ew giş ez war rind lê nanêrin ez dihesibînim ji meh û nîvekê vir de heke cenabê te dizane ji xwe ez bawer dikim tu dizane ke serokê îstîxbarata Îngilîz hat Tirkî û ji Tirkî derbasî Îranê bû. Belê. Piştî wî serokê ê ê Almanya ew hat. Kak Ekrem, eger bigerê nav belê bimûre eger bigerê nav hevkêşekanî Bakurî Kurdistan wekû dezanin لە مانگی ڕابردوو دەست پێشکەریەکی دەوڵەت باخچەلیە بوو کە تەوقەی لەگەڵ فراکسۆنی دەم پارتی کرد و دواتر سەرۆکی تورکیاش پشتیوانی لەو تەوقەیە کرد و باز لەوەی کرد کە لە هەوڵدان بۆی پرۆسەی سیاسی لە نێوخی تورکیا ئاسایی بکەنەوە هەروە بەرەیەکی یەکگرتوو دروست بکەنە ناو پارتە سیاسەکان ناوی شانە دەم پارتی و جەهەپە بەڵام بینیمان لێدوانەکان لێدوانە ئیجابەکان بەردەوام بوو بەڵام بینیمان لە ماوەی زیاتر لە مانگێکە هیچ هەنگاوێک بۆ دەستپێکردنەوەی دیالۆگ لە نێوان لایەنی کورد لایەن و تورک بۆ ئاشتەوای ناتارە بگرە ئەم قەیمانەش هاتن بەڕێی تۆ بەرپرسانی دەم پارتی باس لە پیلانگێڕیی حکومەتی تورکیا دەکەن بەڕێی تو ئەم پیلانگێڕیە دیسان درێژەدانی ئۆپەراسیۆنە سەربازی و پۆلیسیەکان و هەروە قەیومەکانە یا پێت وایە قەیوم زیاتر شارەوانەکانی دەم پارتی و جاپەش بگرێتەوە؟ قەناعەتا min ew ê ew ê dewam bikin qayûm ew ê hinek qayûmê din jî bavêjin ji bo çi ew ê bavêjin ez dihesibînim bira yanî ez dihesibînim ev tiştê nuha dibin li Tirkiye bi taybetî navêna dem Partî û hikûmetê de esas belkî şerê navêna dewletê ye yanî şerê hundirê dewleta kûr e yanî bêguman rast e ha dem wek Partiya Xwedê Giravî ser navê Kurda tê tê naskirin. Lê di rastiya xwe de cenabê te jî zanibe kî belkî tu te bi geleka röportaj jî kiribe ew bi xwe nabêjin em partiya Kurdî ne divê em partiya Tirkiyeyî ne û ez jî hez bînim heger cenabê te zanibe ev çendê dawî yanî ev ji piştî bûyerê ê Xezza û Îsraîlê tu yanî yanî dem ketibû rewşa ku rê yanî êdî partiyê Tirkayî yanî wek MHP û wek vanê ê nasyonalîst Bi qandî wan ew ê kiyê Tirkiye xelas kir ji vê krîzê yan ew ketibûn derdekî were ku Tirkiye çawa xelas kir ji vê krîzê. Tu zanir beyanê wan ê di di siyaseta derve de, beyanê wan ê pirsa Îsraîl de, beyanê yan ê qezan ê demê. Yanî ketibûn rewşek were ku ew ê êdî Tirkî çawa bi çi awayî xelas kin. Yanî siyaseteke ew çi yanî ew çi yê ew ji me didin rêdan di nav dewleta Tirkî de Ke ev nuha li li herêmê gelek guhertin yanî gelek şer û pevçûn heye, bêîstiqrarî heye, tirsek wan heye, dixwazin nava dewletê paqij bikin, ne nava hikûmetê, nava dewletê. Ji bo wê jî pir eşkere ye, yanî ne tiştekî dibizî ye, yanî dem Partî di nav dewletê de ew CHP alîkî alîkî dewletê temsîl dikin û akp jî alîkî dewletê temsîl dike. Yanî ez dikarim heta derecakê bêjim tiştê anqua dibe, tiştê anqua dibe di ser di ser Kurda re, di ser Kurda re Dewlet di hundirê xwe de hesaba ji hev dikin. Yani dixwazin xwe paqij bikin. Lê vêya çi dikin? Di ser Kurda re dikin. Xwedê giravî wek qayûma zavên belediyê Kurda, Xwedê giravî yanî ji xwe ev belediyana cenabê te zane vanê yek serokê belediyan e gişa jî ew ji wek park wek parka Tirk tev digerin. Yanî çawa ew ê Tirkî xelas bikin. Yanî derdê wan ne derdekî ke em bêjin ji Kurda re destratiyakê bi dest bixin, ji Kurda re tiştekî bikin. Yanî Ev ne ne tiştekî nuh e, ev ji ji kêmayî ji ji bîstî salî were ye heke cenabê te zanibe. Ez dihesibînim ew ê ev qayûm ser pirsata girîng e, giştxwe pirsata gelek girîng e. Ev qayûm ew ê dewam bike ji bo çi? Ev operasyoneke nav dewletê ye ez dihesibînim. A a a nav dewletê ye û ji bo wê jî Tirkiye ana wek terefê ê ke di dewletê de xurt in. Dixwazin nava dewletê paqij bikin, metirsiyê wan hene, metirsiyê wan hene ki guhertinê mezin li mintîqeyê çêbibe, dibê li hundirê xwe saxlem bin, li hev bin. Ji bo vê jî ew ê operasyona bikin, ez bawer dikim ew ê ev operasyon wê bavê wê xwe dirêjî bi gelek bajaran bike û yanî hêvîdar im ez şaş bim, hêvîdar im. Dikarin gelek kesan bigirin jî, di hepsê jî xin, dibe navê operasyonê li hemberî terorîzmê, li hemberî yanî ew ez dihesibînim, ez dihesibînim esas cewherê vê meselê Paqijkirin û saxlemkirina nav dewletê ye. Bele. Berez Ekrem, wek dezanin qeyûm li 2014 we li ser şarewanەکانی باکووری کوردستان جێبەجێ کرا لەلایەن حکوومەتی تورکیاوە پاشان لە پاش هەڵبژاردنی. 2019 شارەوانیەکان دیسان جارێکی تر بۆ جاری دووەم قەیوم لەسەر هەندێک لە شارەوانەکانی باکوردستان دانرا ئەم جارەش بۆ سێم جارە لە پاش هەڵبژاردنەکانی سیەکی ئازاری ئەم ساڵ لە حوزەیرانی ئەم ساڵ لە جۆلەمێرگ شارەوانی دانرا و ئەم ڕۆژ ئەم چەند ڕۆژەش لە سێ پارێزگای باکووری کوردستان بوو بەڵام ئەوەی ئەم جارە جیاواز بێت ئەگەر سێری وێنە گەورەکەی تورکیا بکەینەوەیە کە بۆ یەکەم جار دەم پارتی و جەهەپە لە میتینگەکانی ئەستەنبوڵ و هەروەها باکوری کوردستان ئەندامەکانیان بەشدار بوون لە میتینگەکان و لە دژی قەیوم ئەم دوو پارتە هەڵوێستی خۆیان دەربڕی. پێت وایە ئۆپۆزیسیۆن بە تایبەتی دەم پارتی و جەهەپە بتوانن بەرەیەکی بەهێز لە دژی سیاسەتا قەیوم نیشان بدەن؟ قەناعەتێک من ئەوێ ئەوێ ئەم متینگی دەوام بکن وێ متینگ دەوام بکن لێ برا divê em tiştekî zanibin ji du hezara û vir de ji du hezara vir de di nav dewleta Tirkiyê de yan ne hikûmet nav dewletê de pir eşkere ye ev terefê ji xwe dibêjin îslamîst muhafezekarê îslamîst xurt bûn û her giçûn jî xurt bûn tu dizane û şerê wan şerê wan bi kemalîsta re Tu zanî ji destpêkê de gelekî xurt bû, paşê paşê ki piştî yanî ev hereketa hereketa Fethullah Gulen ke ew jî ketin dewrê, paşê îcar îslamîst xwe bi xwe bi hev ketin yan terefê vanê îslamîst piştî tênî qezan Erdogan û û Fethullah Gulen yanî tu dizanî çawa Fethullah Gulen tasfiyekirina wan bi hezara general û û sûbay û ji nav ordiyê avêtin bi bi dehhezara ne bi dehhezara Karkirê ê polîs û îstîxbaratê wina çi evana giş xwedê girabî di bin navê hereketa FETO jê dibin a Fethullah Gulen de dewlet paqij kirin û hîn jî jê xelas nebûne. Hîn jî jê xelas nebûne. Qenaetek me wê çaxê de navê te dizane. Ev tiştê te behs kirin gelek girîng bû ku ji ber ku te anî bîra bîra me jî bîra temaşevana jî. Ew weqt cenabê te dizane Kemalîst jî hatin girtin. Serok Erkanê Tirkiyê hat girtin tu zanê, gelek generalê Kemalîst hatin girtin. Lê paşê, paşê qenaetek min werê ye. Piştî ki Erdogan bi Fethullah Gulen re hinkî zeîf bû, êdî bi hinek bi Kemalîstan wer li hev wek li hev kir. Wek li hev kirin tu zanê Serok Erkan berda, gelek general berdan, gelek vanê ê ê polîs bûn girtibûn berdan ya ê dixwazin ê çin. Ke bi Kemalîstan re wek nermayak rêdan. Ez dihesibîm nuha, nuha, Nuha dîsa dikare êdî şerê esasî di navbêna Kemalîst yanî ê ki nav dewletê Kemalîst û vanê muhafezekar îslamî yên terefê ki Erdogan temsîl dike. Qenaetek me ev tiştê anka li Tirkî dibe, ev tiştê an Tirkî esas ew e, şerê nav dewletê ye, îcar Kurd dibin qurbana vê vî şerê û û cenabê te dizane demê berê jî di ser Kurdan re her şerê hev dikin. Yanî ser Kurda re. Demê berê jî em vê wextê Kemalîst digirtin tu dizane li mintîqa Hekarê, li mintîqê Geverê, li mintîqê ê ji wir şer bi hev re dikirin. Resmen vanê ê esker hevalê ê Fethullah Ciya bûn li ser Kurda re bi vanê terefê Erdogan re şer dikirin yanî provokasyon dikirin. Ez dixwazim çi? Yanî Türk li Tirkiye her tim Kurd dibin qurbana şerê nav dewletê. بەڵێ بەرێز ئەکرەم لە چەند مانگی رابردوو نەگۆی ئەو هەبوو کە دەوڵەت دیدارەکانی لەگەڵ عەبدوڵا ئۆجەلان دەست پێ کردوێتەوە هەروە عەبدوڵا ئۆجەلانیش لە ڕێگەی برازاکەیەوە پەیامێکی بوو ڕای گشتی بەڵام نەمان بینی کە هەنگاوێکی کرداری لێ بکەوێتەوە بۆ دەستپێکردنەوەی پرۆسەیەکی ئاشتی پێت وایە لە ئێستاە با بڵێ دوای دانانی ئەو قەیومە دەنگۆکان یا گفتوگۆکان لەسەر پرۆسەی ئاشتی بابەتێکی حەتمی بێت یاخود کۆتایی هاتبێت؟ Pirseke gelek hêjayê ji bo çi gelek girîng e. Qenaetek min were ye, ez ez çi difikirim. Dikare piştî demek piştî demek nêzîk dikare Abdullah Öcalan derxin derve û bipeyîve. Dikare. Ji bo çi dikare? Dixwazin wek min got beriya niha got dixwazin nav dewletê saxlem bikin. Dikarin bi Abdullah Öcalan re Kurdê bakur yanî wek xelk yanî hîn wan hinkî bînin têxin kontrolê, wan hinkî têxin kontrolê ke wek dibê tu talûke ji wan çênebê ji alî ji alî Kurda de. Dikare hundir saxlem be. Dikare piştî ev operasyonê ji ber ke biraz yên tiştekî fehm bikin pkk ne homojen e. Yanî ne rêxistinek homojen e. Tiştê Tirkî anka dikir esas hesabê wan ew bû dixwestin pkk ne di kontrola wan de bînin têxin kontrolê. Ew bi ser neket, piştî cenabê te zanî piştî ku Bahçelî peyivî ê Qendîlê beyan dan gotin em em biryara xwe didin kes nikare biryarê ser me bide yanî ew wana wana işaret dan hev ku li hev nakin hûn nikare me di kontrolê xin. Abdullah Öcalan nikare me di kontrolê xin. Esas ew bû esas cewherê meselê ew bû. Ji bo wê din piştî ku Tirkî fêm kir nikare gişî têx kontrolê Êdî wê bixwaze bi zorê, bi zorê ê hundir ê terefê wan nayên rayê, em bêjin vanê ê ê demê ê ke qebûl nakin bi bi. Bi îslamîstê yê muhafezakar li hev bikin nav dewletê de. Wê wan êdî tasfiye bikin. Wê wan tasfiye bikin, tasfiye bikin heta ki ji Abdullah Ocalan re erdiyê hazir bikin. Erdiyê hazir. Ew ji derkeve ji Kurdan re bipeyî wek Xwedê giravî ji Kurdan re wê guhertina bike. Yanî ez dixwazim bêjim dewlet dixwaze hundirê xwe dîzayn bike. Dîzayn bike dem jî perçakî vê vê prosesê ye, vê strukturê ye û Abdullah Ocalan jî perçakî vê prosesê ye. Ji bo wê de wê bixwazin evê êk li dij in, li dijî Abdullah Ocalan in, pêr li hev nakin. Wê wana tasfiye bikin, wê Abdullah Ocalan bînin bi awayekî ez dihesibînim wê bi xelkê re Xwedê giravî ji Kurdan re vay dixwaze bipeyive û Kurda Kurda qa îqna bike ki em û Tirk bi hev re ne, em û Tirk birayê hev in û Ev dewlet a me, a me û a wan teva yan axa formulekê wê jê bibînim, esas tiştê an xwe pêşana ew ez dihesibînim. بەڵێ ئەم ئۆپراسیۆنانەش لە کاتێکایە کە چەند مانگێکە بابەتی هەموارکردنەوەی دەستور لە پەرلەمان و لە تورکیا لە ڕۆژەڤدایەوە سەرۆکی تورکیا کە بەنیازە زیاتر لە سێجار خۆی بەبژێر کاتەوە خۆی کاندید کاتەوە بۆ پۆستی سەرۆک کۆماری لە 2028 تا بۆ بەبەستە بەنیازە لە 2025 هەمواری دەستور کاتەوە بازش لەواکرێ کە لایەنی کەم پێویستی بە دەنگەکانی بەدەر لە مەهەپەی هاوپەیمانی پێویستی بە دەنگەکانی لایەنیشی دربێ کە لە ئێستاە باز لەوە کرێ ڕەنگە پێویستی بە دەنگەکانی دەم پارتی بێ وەکو نزیکتر لە جەهەپە بێ بۆ ئەو پێتان وایە هەموارکردنەوەی دەستور بۆ گۆڕینی ئەو یاسایی کە زیاتر لە سێجار سەرۆکی تورکیا خۆی کاندید کاتەوە بەبێ بەشداری دەم پارتی یاخود جەهەپە ئاک پارتی بتوانێت دەستور هەموار بکاتەوە یاخود ڕۆڵی دەم پارتی لە هەموارکردنەوەی دەستوری تورکیا تا چەند گرنگە؟ قەناعەتەک من وەڕێ یانی خۆ حکوومەت یانی حکوومەت یان ئەم بەحسە حکوومەتێ حکوومەت نوها لەسەر لەسەر دەم و لەسەر جەهەپێ دلیزێ کە وان پەرچە بکێ یانی پەرچە بکێ و هەگەر جەنابێ تە زانبێت و تاقیب دکێ کاک هەژار ئیرۆ دو ڕۆژ di nav CHP'ê de êdî wek divê derz lê ketiye. Em bêjin serokê belediya a Îzmîrê tu zanî yek ji fîgurê wan ê herî tê naskirin. Îro beyan dayî ki li hemberî merkezê beyan dayî û vanê ê merkezê jî beyanê eş li hemberî wî dane û di nav belediyeyê ê CHP'ê de êk xwestibûn werin Xwedê giravî wer Esenyurtê mitîngê çêkine gelek nehatine gotine em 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 kem em Atatürkê milliyetçî ne yanî Atatürkê neteweperest in yanî aweya ji me dide rêdan hikûmet heya derecake li ser perçebûna Demê û ser perçebûna a CHP'ê dilîze heta derecekê û ev tiştê te got ji bo karibe bi awayekî derbas bike. Lê qenaetek min were yek jê mesela yasayê kak Hejar divê ji ber eşkere bibe, ji ber eşkere bibe. Ji xwe heger cenabê te zan berî du roja serokê parlamentoyê derket got got ew her sê yasayê pê ê ewilî ke ewana em destê xwe nadinê. Ji xwe heger tu destê xwe nede wa her sê nê ewilî kak Hejar. Tu çi jî bike li guhertinê bike giş bê mane ye êdî. Yanî tu manayê tune ye. Yanî hew tiştê te got belkî girîng e, ew tiştê te got rast e. Dikarin guhertinekê ji bo ke Erdogan karibe pênc salê din jî xwe wek pêşniyar bike ji bo serokkomariyê ew rast e, ew girîng e ji bo wan. Lê di mesela Kurda de qezan em ji alî Kurdan dê nêrin heger ew her sê madeyê ewrî nîn guhertin Piştî wê êdî tiştek nayê guhertin. Yanî tişkî ji bo tu kar ji bo Kurdan bike nayê guhertin. Ji bo wê jî di esas belkî tiştê weta got belkî ew be jî yanî dixwazin belkî yasak mimkun e hinek tiştek formel ji bo Kurdan jî tedî guhertina bikin hawê nizam komelayê hawê nizanim çapkirina pirtûkayê tişt bi tiştê re mimkun e guhertina bikin. Lê di pirsa Kurdan de wek mafê Kurdan yê kolektîv yanî wek dibêjin Ke di bin yasaya di yasayê de bê pejirandin ez ne bawer im tiştek tu guhertin çêbibe eger heta ew her sê madê ewrî neyên guhertin û ew jî wayî eşkere dibê nayên guhertin. Lê ji bo ji bo a tu dibê tu tiştê te got ke ji bo Erdogan qenaet tê bide ew ê bixwazin ewilî bi bi vana li hev bikin li hev nekin ew ê ji xwe hesabê wan ser perçekirinê ye ser perçekirina CHP'ê ye û way bi way tu dibînî bi demê jî way îro dest pê kirin dixwazin wan Ê bi zorê karin tasfiye bikin, ê bi zorê tasfiye bikin, ê nikaribin jî mimkun e bi hawayekî bi wan re yanî wan jî ya perçe bikin ya jî hineka ji wan bike di parlamento de bi alî xwe dibînin. Yanî li Tirkiye niha lîstikek werê çêdibe ji alîkî de dewlet di hundirê xwe de paqijiyê dixwaze bike, ji alîkî jî de hikûmeta heye dixwaze demeke din ê jî karibe garantî bike karibe ji bo dewletê tê dewletê temamî têxin destê xwe. Ji ber ku vanê muhafezar ku vanê ê îslamîst kak Hejar dibê tiştekî em fehm bikin. Heta niha ji rast e, nav dewletê xurt bûn. Nav ordiyê divanê kemalîst û FETO tasfiye kirin, gelek avêtin, gelek xistin hepsa, lê heta niha jî jê xelas nebûne. Heta niha jî îqnanek me me dewlet nexistî destê xwe. Yanî vanê muhafeze ket. Ji bo wê din hinî wextek din jî dixwazin ke karibin ji bo total total kontrolê dîn ser dewlet dewleta a Tirkî nek tê hikûmetê ser dewletê. Ji bo wê jî dixwazin ev guhertê te got ew gelek girîng bû ji bo mesela yasaya biguherin ke Erdogan şansekê bidin ke carek din jî karibin bi reîsî cumhur. Ew rast e. بەڵێ وەک دەزانن لە سەرۆکی گەورە سەرۆکی شارەوانی ئەسانی و ناوچەی ئەستان و لە ئیستانبول ئەحمەد دۆزار کە پرۆفیسۆرێکە و مامۆستای زانکۆ بە ساڵانێک کەسێکی ئەکادیمی وەکو بەڕێزتان و لە هەڵبژاردنەکانی ئەم ساڵدا با بڵین لەسەر هاوپەیمانی دەم پارتی و جاپە کاندید کرا لە شارەوانی ئەسانیورد لە ناوچەی ئەستانی و لە ئیستانبول پێت وایە یەکەم قەیومی جەهەپە لە بۆ سەر ئەحمەد ئۆزار بۆ ئەوە دەگەڕێتەوە کە لە کوردیش دەنگی بە ئەحمەد ئۆزاردا لە هەڵبژاردننی شارەوانەکانە ینی کاندیدێکی هاوبەشیانە بوو خۆتان نەزان کە باز لە ڕێککەوتنی ئەکرا لە نێوان دەم پارتی و جەهەپە لە لەسەر کاندیدەکان لە بژانی شارەوانەکانە. Qenaeta min kake ev pirsa jî pirsa girîng e dibê dibê ronî bibe ji bo Kurdan bi zelal bibin. Yanî Ehmed Özer wek Kurdekî xelkê Wanê yê rast e yekî akademîsyen ye gelek tişt lê kirin di derbarê Tirkî dibê Tirk pirtûkî ser derbarê Tirkî lê derheqê Kurdan jî dê ser biratiya Tirka û Kurda jî û tifaqiya Kurda û Tirka kevn û nuh tişt tiştê we re lê kiriye gelek tiştê ke ez ez bi xwe nepêrim rastî wek bi wa fikrê wî re lê ew fakteke gelek tişt lê nivîsiye. Ew kak Hejar ew rast e ew CHP û dem beriya hilbijartinê çûyî tifaqa kirin gotin li cê cê CHP xurt bira dem dem piştgiriya bide kandîdatê wan û li cêyek em bê dem xurt bira CHP bi piştgirî bide kandîdatê wan li ser esasê Ev Ehmed Özer wek kandîdatê dem Partî ke CHP piştgirî kir li ser navê CHP li esa ev ya rast li ser navê CHP wek serokê belediyeyê lê ew bi xwe yekî ser ser navê dem Partî bi ket lîsta a CHPê. Ji bo wê jî di CHP yanî wek vê emir waqi li ser wê ke ji alîkê jî wî biparêzin ji ber ku wek serokê belediya wan tê naskirin. Belê ew berê zoran zor بە کورتی ئەمە دوا پرسیارمە پێت وایە قەیومیش لەسەر گەورە شارەوانی ئیستانبول دامرێ و ئەکرەم ئیمامۆڵوش لابرێ کە ئەویش لە ڕۆژەڤایە خۆتان ئەزان دۆسەی یاسایی لەسەر کراوەتەوە زۆر بە کورتی وەڵام بەیتەوە کاتم نەماوە دوا پرسیارە. Nuha nuha na nuha lê heger xeterî hebe yanî wek bê bêîstiqrarî li hundirê Tirkiye çêbe CHP dest bêîstiqrarî bêîstiqrariyê bike pir ne pir dûr e ki qayîmê vanê ser ê Îstenbul jî û ê Îzmîrê jî her da jî. Yanî Tirkiye nuha dixwaze hundirê xwe saxlem bike nav xwe paqij bike heger CHP problema ji wan derxe qenaetek min were ew dikarin qayîma bavên her da jî ê Îzmîrê ê Îzmîr jî ê Îstenbul jî. بەڵێ بەڕێز دکتۆر ئەکرەم مۆنان شرۆڤەکار و توێژەر سپاس بۆ بەشداریکردنی لە بەرنامەکەمان. گەلێ سپاس بکەن هەر هەبی سەرکەفتی بن. بینەرانی زووم دیداری هێژام پێشکەش کردن هەر شاد بن.